Hevalên hêja mijara me avê xebatê têgeha anarşîzmê ye an jî em bibêjin tevgera anarşîzmê ye û ez ê hewl bidim ku hinek zanînan bi awayekî kurt raberî wê hêjayan bikim bêka anarşîzm çi ye an jî em bibêjin ne çi ye. Hînweriya anarşîzmê di serî de dewlet di ji berî hemû saziyên tehdekar e û wiha pêşniyar dike ku bila ji holê werin hilanên. Li gor anarşîzmê dewlet berjewendiyên çînên serdest diparêze û saziyekî bêfeyde ye. Ji bo pêkanîna azadiyê berî her tiştî divê dewlet were hilweşandin. Dewlet dê tî carê ji bo li darxistina heyama civaka nû nikaribe were bikaranîn. Nûnerîtî xewnparêzek e û xewnparêz berê mirovan didin derê mirovahiyê. Di dewsa zordestiyê de divê karbeşiya azad û di dewsa tirsê de jî divê hezkirin û biratî pêk were. Di dewsa dewletê de divê komelên ku di encama karbeşiya azad de derketine holê werin damezrandin û bi yekîtiya wan komelayan federasyon divê werin damezrandin.